Nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê li gel me ye ji bo em bêtir agahiyan li ser bilindbûna nirxê dolar ji wî bistînin. Dem baş Dara. Dem baş. Dara, bandora bilindbûna nirxê dolar li ser welatî û firoşkaran li bajarê Hesekê û li wê parêzgehê bi taybetî çi ye? Tamam. Berî ez li ser bandora dolar biaxivim, yanî nûçeya herî dawî bilindbûna dolar îro li bajarê Hesekê giyaye 390, yanî 390 orta me Şamê ma 10 lîreyên Sûrî. Ev jî bilindbûna herî bilindbûn em bêjin îro giyaye bilindbûna dolar. Bandora wê yanî kesê tacir ê ku dahata xwe berî bi temenekî erzan difiroşe bi temenê gor dolar îro yanî dibêje ew xwe naxisirîne. Ji alî jî yanî ka kêm dibe, kirî firotin kêm dibe. Ji hêlek yanî lêreya Sûrî carkê re yanî nemaye. Yanî îro kesek dire tiştekî dire dibêjin dolar biqediye himberî wê perê Sûrî dide. Yanî ana miyara kirîn û firotinê îro ro bûye dolar. Ev jî yanî tate li karê iqtisadî tê yanî bi rastî kirîn û firotin gava kêm dibe milet ber û penaxê dire, milet dev ji welatê xwe, dev ji bajarê xwe berdide ji ber netîca ku ka kêm dibe. Belê Dara, gelo xelkê Rojavayê Kurdistanê danûstandinê bi dolar dikin li gel firoşkaran? Yanî wexta gava ku mero dihere kîlok fêkî bikire welatî bê ji çima buha bûye ê tacir wê jê bê dolar biqendiye û em bi dolar difiroşin wê wan dolara dikin perê Sûrî. Yanî miyar dîsa jî ez dibêjim miyara a kirîn û firotinê bûye dolar. Her tişt bi ji dervî Sûriyê bi dolar tê kirîn, helbet wê bandora xwe li welat bike. Yanî îro ro miyara her tiştî bûye dolar. Belê. Dara em ê di mijarek din jî pirsekê ji te bikin. Îro rejîm ciwan digirtin ji bo leşkeriyê. Gelo çi zanyarî te hene derbarî vê mijarê jî? Ew kesê girtî Ereb bûn, Kurd bûn, herdu beş bûn? Yanî ji berî du sala de biryarek li barê cîmê hebû ku ji kesê ji 18 salî heta 42 ê 42 ê ku navê wan îhtiyat hebe wan jî yanî îhtiyat gava ku ixtisas ne bi ixtisas ne xwestine ji bo leşkeriya neçar a wek dibêje xidmeta a îhtiyatî. Ev nav li ba wan hazir bûn. Lê bi rastî li bajarê Hesekê gelekî nedan di wan, belkî li Şamê bêhtir xelk digirtin. Ana li bajarê Hesekê ji doh di şemê de ev karêhanê rejîm dikir, gava ku li Sûqilhal orta bajar gava ku rê girtin li ser xelkê û kesên ev tacirê ev ê li ser erbanê xwe dişuxilin ya ê ku li dikanê xwe de ne gi xort bin û ya gi emrê wan 42 sal bin ew girtin ê ku kesê navê wan metlûb bin. Me got yanî ê ku navê wan metlûb bin ixtisas ji wan re lazim in ew ixtisasana berê navê wan hatine lê terkî. Belê Dara peyama te gihişt spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê li ser hêla Skype li gel me bû.